او تاوانباری هێریش کردیە سەر ناوەندی کوردی لە پاریسی و سێ ئەندامên civaka کوردی کوشتین کەتیە ژێر لێ کۆلینەکە فەرمی هەفدەمێ نەڕازیبوونên کوردان لەسەر شێوازی سەرەدەریا فەرەنسیان دگەل vê تاوانê ev êriş li salvegera dehê ya tîrorkirina sê xanimên siyasetvan û çalakvanên Kurd bû her li Parîsê. Türkiye gazinda ji Fransa dike û dibêje ew protestoyên ku nehatîn kirin propagandeya dijî dewleta Tirkiyeyê di vê delîveyê de em mêvandariya siyasetvan û rêberekî civakên Kurdan li Ewropa Birêz Remzî Kartal dikin ku niha ew ji Brukselê rastexwa bi me re ye roj baş kêkî Remzî min gelek spasiye te dikin û ji bo demê te daîme di bername me de carî em bi lêkolîna bi tawanbarê êrîşa Parîsê dest pê bikin hûn çawa vê rûdanê bi giştî şirove dikin? Ez jî ji bo vê bername we silav dikim. Ji bo guhdar û temaşanên me silav rêzê xwe pêşkêş dikim. Bêguman eva ji bo gelî Kurd bi rastî jî bûyereke zor xerab bû. Çünkü 10 sal berê sala 2013 roja nehê meha çile sê jinên tekoşer li Parîsê hatibû qetil kirin. Dîsa li jinên Parîsê komela çandeyê Ahmed Kaya xwe amedekariya xwe dimeşan ku li ji bo ku meha çile heftê meha çile ji bo bîranîna wan sê tekoşerên jin ku 10 sala berê hatibû qetil kirin amedekariya wan dimeşandin. Di vê demê da dîsa êrişekî bi vî rengî çêbû. Bêguman eva êrişa duyemîn jî diyar dike ku dewleta Tirk hêzê wanê tarî jêra Gladio dibêjin hêzên wanê tarî wek Parîs xwe ra merkezek esasî çêkirine. Eva du care bi vî rengî êrişên li qetyamên mezin li ser saziyên Kurda ser pêşengên Kurda, aktivîstên Kurda dimeşînin. Tabi eva nerazîbûneke mezin di nav gelî Kurda çêkir, tabi gelî Kurda Ewropa û em hêvî dikin ku rêveberiya Fransa Wezarata Dadê hêzên ewlekariyê vê meselê bi awayekî gelekî ciddî lêkolîn bikin. Çünkü ew ya sê hevalên jin Parîsê hatibû qetil kirin bi rastî jî heqîqeta wî derneket. Ser hate girtin hê jî ser wê dosyayê biryara sirrê heye veşartî heye. Yani işte Kurd saziyê Kurda em dixwazin ku rastî biçin ser van bûyera pişt vê bûyera çi heye heqîqeta wî ya yani hûn dibêjin ku renga lêkolîna ku nehatî kirin digel vî tawanbarî dîsan rastî dernekeve. Birêz Remzî Kartal di raportek me heye helbet li ser wê lêkolînê ez hîvîdarim amade bibe piştî hefevîna bi te re em ê belav bikin. Lê di wê raportê de min bihîst ku tu dibêjî vî tawanbarî peywendî bi Kurdan ver nebûye. Lê plan hebû yan plan daiştibû dema di zindanê de bû. Di vê helbet tu dibêjî di vê em bipirsin kakî li dû vî karî bûye. Çawa yek ji zindanê derketiye û were amadekirin êrişî Kurdan bike. Tu van pirsan dikî, tu dixwazî çi bêjî? Niha ev kes roja 12 kanûnê ji hepsê hatiye derketê. Serbest berdane yani 11 roj berê hepsê derketiye, zindan derketiye. Niha ev kes piştî derketinê yani bûyerekî bi vî rengî plan bike, di gorya hazirî xwe çêke, keşfa xwe çêke, yê êrişî kederî bike, êrişî key bike, gorya çek hazirî bike, amadekarî bike. Ne mümkün e. Ev kes zaten derbarê wî da qedexe ye. Yani belê wî ya çekî wî hebiye lê belê ji ber ku hin bûyera çekî wî jî hatiye girtin, hatiye qedexe kirin. Ev kes yani ne mümkün e nava 10 û 11 roja da van tişta hemiya çêke. Ne mümkün e. Wa diyare ku ev kes dama zindanê da ev plan hatiye çêkirin vî kesî ra jî têkilî peywendî çêbiye. Yani dervê vî kesî navendek heye û vê planî çêkiriye, hazırî kiriye, amadekarî her tiştê xwe çêkiriye, ser vê esasî jî ev kesî wekekî û di vê bûyerê de kar bîne, peyda kirine,
اواجی زندان دا آماده کرنه پیرا پیوندی چکنه اوانا همو دیاره. بله يعني تو گمان دکی کو خلق هي عن لا ينك هي بشتوي كاسيكو او كاس آماده كريش بو في إيريشي يعني بريز رمزي كارتال تد قلتنا خويا بيشين دا بحثي في إيريشي كركو هافدم سالفاكارا دا صاليا كشتنا سيسيا صدفانين كو هافالين وبون وبخوان ناس ذكرنا او اف چه پیام بو جوارا يعني ازام تبحث كده من دخواز جوارا بيجم اف پیامك بو جوارا إيريشا كون حال باريسي بو رجائينيه اف پیام اساس بگشتیش بوی گلی کرده. گلی کرد لهمبری دولت ترک ما فی خونه آزادی دخوازه. چونکی گلی کرد لترکیه ته انکار کرن. یعنی هبونا گلی کرد گور قانونین اساسی ای دولت ترک هبونا گلی کرد نه قبول کرن. گلی کرد هبونا خونه نتوایی جواکی سیاسی ما فی خونه قانونی گواکو بخوازه جی لهمبری جزا کرن، سجن کرن، کشتن، گرتن سرگلی کرد شده به. جبروی که جه نه تقریبا 25 میلیون زیرتر کرد ل ترکیه هیا جبروی که تکوشی نه گلی کرد اول کو هبونا خو بدن قبول کرن نه دولت ترکیه لهم لسر گلی کرد لسر ترکیه لباکوری کردستانی لسر روجاوا بله بريس رمزي كالتا دنگتا هنا كي تبرين داخوازا ليبريني دنگتا تبرين اسيفيدان باش بل من سيارة اكو بحثا تركيا ديكي وتو دخوازي يعني هاول داي في طوانا باريسي لرجائيني هاتي كرن بالروشا قشتيا كردان وغري بدي از دخوازم بزانم چما تواسا دخوازي ويادنجي تركيا بخوشي غازنداج حكمتا فرنسي ديكا دي بيجي افخو پیشاندانين پشتی و ایریشا لسر ناوندی کردی درکتین و کرد درکتین نافجادا پروپاگنده که دیجی دولتا ترکیه چه ما تو وینا بروشا گشتیا کردان و گریدی دی برز داخل شمو نها ویگاوی پرسکریکا دولتا ترکیه هری بزن چیه پرسکریکا کرده یعنی دولتا ترک چما ایریشی با کروجات سوریه که جبر مسئله کرد جبوی کرد تشتک چه نبه دولت ترک چما لترکیه اوقاز لملتکلی پارلمانتر شاردار سیاستمدار روزنامه‌وان روشنبیر شخصیت اکتیویست گرتن سجن کرنه چما جبر کو چالسری پرسکریکا کرد خازه دولت ترک دولت کو 9 ساله جی کومارا ترکیه 9 ساله دسپکی حتی نه اف سیاست کو هبونا گلی کرد قبول نکه و سیاستی لسر گلی کرد فرض کرده ماشینه گلی کرد جی لهمبری بیا تکوشینی دمشینه نه سیاست مداری کرد لپاریسه کی وری بکوجه کی دشمنی سیاست مداری کرد یعنی اوا لکسی کو ل10 ساله بری ناوی عمر گونی بو اوا لپاش درکت کو اندام کی استخبارات ترکیه اندام میتیه اوا حتی سجن کرن لبلی همو آگاهداری تلفن وی آگاهداری نوی لگل ترکیه اشارت دکر کو وکیلی بو لگل پیوندی وی لگل میتا ترکیه لبلی او سیاست گرتن نهاجی yani ki heye veri boçe le erişi saziyı kurda mesela hatta na faşisteki le Fransız faşisteki Alman erişi kurda ne kiriye yani faşisti Alman erişi Türk kırına saziyı Türk kırına Disa az xazım bejim. Disa partiya devejin ku faşist Le Pen avana diyari avana buxa helbesta xud diyar kirin ku dijî ve erişene ve erişe kabul nakin ji ber vê ki yani tiştekî gelî Kurd sazî gelî Kurd êriş bike bikuje ve ev plana mîta dewleta Tirke li welat derveyî welat her derê ê ku êrişî Kurda dike rejima faşîst ya dewleta Tirke rejima Erdoğan برز رمزي كارتل بسيرة من داوي أوا نها ترس هيا كجواكا كردي لأوروبا تشيل فرنسا يعني ألمانيا اللي ولاتين دي ببا أرمانجا إيريشن بفي رنجي نها أف چند بويارة بفي رنجي تشبيه كو أوا إشارتكو دولة ترك إيدي شر خود دينا لأوروبا جي أوا بيوستا جالي ولاتي أوروبي همو حكومات الأوروبي الدولات الأوروبي فيها ببينن دولة ترك شر كرد هر داري دفروشه لباكور باشور روجوا ولات دروي ولات أوروبا هر داري آنها لباريسي دروي باريسي لباجارة كي ديتر باكوري فرنسا باجارة كي ديتر
دیسا خورتێکی سەرتراش لە دوکانی خۆدا دخەبتە لە تورکێکتێ ئەوە دوکانی خۆ موزیکا کوردی گۆدەری بکە موزیکا کوردی گۆدەرکە خەڵکی باشوورە یەکی تورکتێ لە مەقەس وشتشت ئێریش دکە دەبێ بگرە تو نەتوانی ئێریش بکە ئەوانە ئەف کەسانە چما ئێریشی گەلی کورد دکن ji ber موزیکا کوردی ئەوە سیاسەتە دەولەتەیە دەولەت هەموو لە ئەوێ خۆن بڤێ ئەوایی سیاسەتێکی سەر گەلی و کوردسازی گەلی کورد مەشینە ji ber vê yekî pêwîstan bizanibin yanî welatê Ewropî ev siyaseta dewleta Tirk ev bo wan welatê Ewropî jî metirsiye dewleta Tirk xeze qada Ewropa bo xwe bikin şer pêwîst e di welatê Fransa taybetî vê meselê eşkere bike zelal bike rastî derkeve ku dewleta Tirk ser dewleta Tirk siyaset dewleta Tirk zaxçe ve pêşî vêgirtin سیاستوان و ڕێبەری جوواکین کوردان لە ئەوروپا بۆ دەهان ساڵە و هەربەتە چەندی جارە میوانی بەرنامین کورد کنەکشن بووە بریز ڕەمزی کارتال لێ برۆکسلی بمەڕە بوو ئەزگەلکی سوپاسیەتت کرد Ez spas dikim ji bo xebatê we serkeftinê dixwazim